Wanê ê paşê em berdewam bikin em ê berê xwe bidina Wanê em li ser çandiniyê jî em ê biçekî bisekinin avdana di çandiniyê de ez dixwazim em hinek behsa bikin Seyhan Kiliç Acar li benda me ye. Merheba roja we bixêr. Merheba roj baş hevalatî me. Roj baş tu bixêr hatî bernameya me em îro li ser avê disekinin tu jî li Wanê koordînatora perwerdeya vî îşî. Me got ka xebatê we yî Wanê çawa ne? Di cotkariyê de hûn hey jî çi hene? Avdana we çawa pêk tê? Dikarî hinek ji me re behsa vê bikî? Belê, belê. Em jî dizanin esna ev ev rojeva ev rojeva gelek girîng e. Em li ser ji ber em hemû dema dibêjin vê nav cîhanê da jî nav însaniyetê da jî em bêjin ev germahiya global li ev germahiya global li ekolojîk astengî çêdibin. Her iki salan em bêjin nav salan da berê berê 10 sala 20 sala ev pirsgirêkê gele net hatine pêşiya me. Ji bo çi? Çunku mirov gelek kêm bûn, zêde bûn, gelek xanî zêde bûn. Zaten em zanin global jî gele awadî ekolojîk Ekolojîkê global jî gelek kêmasî jî derkeftin. Hewayê jî dereceyê hewayê kêm bûn. Yanî cîhanê de jî ji ber hindê ev kêmasî her û her dê pitir rêne pêşiya me. Dinyayê jî nik me jî vêt em çend tedbîrêt xwe pîlan projeyêt me li ser avê vêt em cih bînin. Wezareta me jî li ser vê li ser gorî avê pîlan projeyên me gelek hene. Ser va jî hevalên me yê teknîk li nav cotkara jî, nav zeviya jî, nav gunda jî, nav navçeyê Wanê jî xebatên me yê hem perwerdehî hem de proj û pîlanê xwe em kar tînin. Ekîp êk em bêjin çawa mesela pêşniyarên me ji bo cotkarê me em bêjin kevnesopiyên me yê di berê em vê em ser wan nesekin yê de ew mane li milek dî bêt em yên nûjen program projan program projeyên me yên nûjen em ser wan bisekinin. Em wa bi kar bînin. Evî jî dikevîte berê teknîk personelên me em hevalên me em ser va bisekinin rê û rêbaza nîşa cotkarê xwe bidin nêşa nîşa miletê xwe bidin. Ji ber hindê jî em bêjin ev pêşniyarên me çi bin bo cotkarê me. Ji berê me avit berdane ser zeviya, şev berdane ser heta roja siharê berê spêde ew avin mar ser hinde Kêmesiya avê me hinde nethate pêşiya. Belê ji niha pê ve em dibêjin mesela fîşarêt avê yê rêbaz em dibêjin. Rûbera avê ya rêbaz mesela sê çar sê çar pênc pîlan projeyê yê nû Em ser va pitir bisekinin, ev ê dê çêtir hem teserûfa avê ji bo me jî ji bo cotkarên me jî her çêtir in. Ev ê çi ne? Mesela em bêjin dilop dilop lûlê xwe didanin li nav zeviya, nav nav dar û bara an jî nav bexçeyê xwe wekî em avdanê dikin vêt ew lûle dilop dilop diçîte bin Bingeha ya ya dara jî, ya nebata jî, ya giyayî jî em bêjin dilop dilop bi çî têra diketin. Em axê av neden, em nebatê dixwe, em gil û giyayê dixwe, em dar û barê dixwe av den. Wek ji bî berê avê dinem em cokê dixwe xalî dikin, em berdan heta siharê ew av nimane ser we. Wa dar û baran mane ser zeviyê xwe. Ya bêjin wek şibî baranê, teknolojiya hê şibî baranê dîsa ew jî ser lûla didanin, ser lûla didanin wek şibî baranê zeviyê xwe, baxçeyê xwe em avdanê dikin. Ya ya dî jî em bêjin mikro, mikro avdana, mikro ew jî parçeyê hûrik in danine nav ew jî. Yanî kêm avê tu wergirtin, têra têra avdanê tu wergirîtin. Ya dî jî em bêjin çi ye? Reşandin. Reşandin çi ye? Didanine bin axê, boriya didanine bin axê. Ew ê jî têra wê diketin. Yanî hindî çend têra biketin avê hin di tu wergirîtin. Ev kevneşopiyên mêt avdanê yê dikevin, em va jî ser va jî em biçin gundê xwe, navçeyê xwe perwerdehiya zeviya bîtin ser tenûrekî em di jinka em em ser dev jinka taxivin, em dev xorta taxivin, em cotkarê xwe em ser nav gunda em digerin. Teknîk personelên me heme Em ser vê perdehiyê gelek sekinin. Belkî em bêjine cotkarên xwe jî kêmasîkê me hebîtin. Hûn jî hûn jî pêşniyarên xwe bo me bêjin. Em jî pêşiya me jî vê bitin ka em jî çawa bi kar bînin. Ji niha pê ve kêmasiyek hebît hûn jî bo me jin. Hûn ê nav hûn ê vi şolê dikin. Ev ev karê hûn ê dikin. Hûn bo me jî hinde rê û rêbazê hûn jî bêjine me em jî kanê kêmasê kê bît em jî dirust kin. Tabî nav rojê de em bêjin mesela wezareta me û çanda me ya Wanê projeyên me ev e heft sal e heşt sal e ser hindê em disekinin. Ev projeyên me hatine hatine karînan jî Bê hingî wê gavê me behs kirin yê dilop dilop wek ji bî baranê wek ji bî boriya danine bin axê yanî gorê avê gel av zehî nebîtin. Ev projan projeyê ta nihe ez çêm hinde teknîk hinde awadiya jî bide. Şeş heft sal e ev proje ser ve gele min disekinin. 312 Cotkarê dixwe heta niha me ev proje gelo me bi karî nanîne. 143 dekar me zevî û bexçê dixwe yêt me yêt wêt bo bo ser va proja avdanê bo avdanê me yê bi karî nay. Bî de ça ya çanda wanê Wêriyên me yanî alîkariya alîkariya me cotkarê xwe kirî jî aborî da ez bêjim 63 trilyon aborî da me dayîne. Yanî me ewadî dayîne alîkariya wa kiriye ya cotkara kiriye. Ya dî jî ya dî jî mesela navbêna sê heyva da çar heyva da Me navçeyê Wanê da, nava Wanê da cotkar bin, miletê me bîtin, xwandevan bin. Em qehwe qehwe çin, qehwa milkerdê miletê xwe bibînin, em biçine em nav zêvêkê de du cotkarê xwe bibînin, em ser tenûra du jinka bibînin, em va perwerdehê xwe em ho çin ho jî em kar tînin. Heta îro me 200 680 mirov me ev perwerdehiyê me bi karî nayne heta nihe. Navbêna sê heyva de. Va sê heyvê di bêrê hingê ez dibêjim. Tabi bêrê hingê jî gele perwerdehiyê te ama plan û projeyê xwe pitir em li ser avê dikar tînin. Va dûmahê, va heyvê dûmahê. Ez dikarim bêjim wextê min çend heye nizanim ez dikarim bêjim mesela yê ewadiyên me barajên me çend tijine berê du roje me ewadiyek wergirt berê du roje me ewadiyek wergirt henê ew bêjin vê ewadî hatine destê me jimar hatine destê me ev jimarê me jî Ev jimarê me jî mesela Sarı Mehmet Zernek Morgedik sê barajê me hene mesela. Ev ev barajê me jî 142 Sarı Mehmet Zernek 77 Morgedik jî 143 tejî bûne piştî va barana piştî befrê. Tabi ev salê gele befir ev salê gele baran dîsa wek ji bîberê nayên. Hindî em nav sala de jî biçin belke ve hê jî kêmtir bin. Em vê Tabî dîsa em nizanin dê çawa awa dê bît. Ya tahmînê ti me ne ev e. Hindê însanetî zêde bîtin, hindî dinya germ bîtin, ne germ bîtin, avên me jî dê kêm bin, em jî ji gorê hindê em jî tedbîrê xwe vêt her bo her em wergirin. Belê, ez gelek spas dikim ji bo agahiyê ku te dane me mala te ava Seyhan Kiliç Acar. Îşallah em bêjin cotkarê Wanê jî xebatê baş perwerdeyê baş hûn ji wan re dikin jê sûdê werbigirin. Mala we ava bi Seyhan xanim re me sohbeta xwe qedand. Em ê jî berdewam bikin li stûdyoyê xatirê we.